Temaşevanên hêja em derbasî Oslo bibin. Pêvdarê Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriye li Norwêcê Mehmûd Biro endam mêvanê min e. Silav bo te kekê Mehmûd. Kek Mehmûd niha diyar e ku pêwendiyên dîplomatîk ên van her çar welatan bi hevû dûre dema dawî de gelek gelek zêde bûne. Taybetî jî pêwendiyên Tirkiye li gel Rûsya, Îran û Sûriyê li gora baweriya te yanî encamekî asayîkirina pêwendiyan ji van hevdîtinan derdikeve? Silav û rêz bo te kek Cemal û temaşevan û guhdarê kanala we yê Kurdewarî qedirgiran li ba me. Bi rastî encamê wêna girêdayî bercewendên hevbeş di navbera Tirkiye û Rûsyayê de ne dereca yekê. Ji ber ku Rûsya rola ku îro dileyîzêne wek ku ew bêhtir di çapemeniya xwe de diyar dikin ew em bêjin platforma Asîtanayê ku îro zindî din di bo wê pêvajoyê de berdewam biçê. Mesela wê encam dê ya nadê hin tiştne sereke hene di navbera her du dewleta de eger em bêjin di navbera Sûriyê û Tirkiyê de Sûrî awedît cîgirê wezîrê derve çi got berî du roja ku gelek tiştê sereke hene wata pêdivîn tiştne gelek girîng hene heta vê gavê jî wek bî mena gotinê ino Tirkiya di praktîkê de hîn pêngav bi ser de nedaye tevlî got bêjê erê erêniyê di hin rehnikê kesk li hin ciha didê lê dergehê sereke ew e ku dest pê bike bi temamî ji Sûriyê xwe vekêşê, wê çaxê sîgnalê neholê û dikarê pêngava duwem û siyem jî bidê. Yanî di vir de ev tişt hemû girêdayî wê ne. Yek meselen serweriya welatê Sûriyê li ser xaka wê tiştekî gelek girîng e bi nisbetê rejîma Sûriyê wek ku wezîrê cîgirê wezîrê derve da diyarkirin. Ev ev tiştê hana dihêlê ku mirov dûrbêneke nêzîk an dûr bibîne ka wê ev pitewkirina têkiliya bibê yan na. Ji ber ku pitewkirina têkiliya ne tenê têkilbendiyek di nav du welatan belkû tişte stratejîk dirêj jî di navbera wan de li ser bişuxulin yan jî kar bikin. Kekê Mehmûd niha di pêwendiyên welatan de her dem tê axaftin ku lazima karta bihêz destê te de be. Niha gava ku mirov li van hevdîtinên çar alî temaşe dike, hikûmeta Sûriyê li aliyekî û du hevpeymanên herî nêzîkê rejîma Şamê. Yanî tu kartên bihêzên Tirkiye li hemberî van her sê welatan taybet jî Sûriye dikarin hebin? Bi nisbetî Tirkiye yanî kertê wê bihêz di nava wê bi xwe de yanî em bêjin cîgehê cîostratejî ji bo Tirkiye wek xelekekê di navbera em bêjin Ewropa û Rojhilata Navîn de yek. Do cihê wê Deryaya Reş re ku gelek tiştê cîostratejîk di tê de karin werine sê. Mesela em bêjin îro ew alûgora têkilbendiyê di navbera em bêjin Tirkiya û dijayetiya wê jî ji wa hêzê viyalî sînor re yê ku ew bi nav dikin yanî wata pkk ew jî kê kertekê dikê destê xwe de eger ûn min ji vêna xilas nekin ez jî tiştekî pêk nayênim. Ev jî kertek bi quwet e di destê wê de bi rastî beramberî dewleta Rûsya, beramberî zilhêzê ku îro di herêmê de ne. Evana ya siya ya çara giringtir jî ew e endamtiya wê di nava NATOyê jî ew jî kerteke bihêz e di nava xwe de gêma siyasî gelek cara li ser dike û dişopêne. Belê. Kekê Mehmûd niha mercên her du welatan beramberî hevûdu hene. Tirkiye dixwaze ku yanî YPG, HSD ji deverên sînor derkeve, kontroleke rejîma Sûriye li ser tevayiya herêmê hebe. Bêguman ew jî bi garantiya Rûsya û herwiha Îranê. Li aliyê din jî Sûriye dibêje ku Tirkiye divê ji xaka min derbikeve. Gelo ev merc pêkan in ku cîbicî werin û peywendî asayî bibin? Helbet tiştek di siyasetê û di gêma siyasî de em wek dibê mustehîl nîne yan jî ne çavrêkirî ne. Her tişt dikarê bibê. Lê gelo. Tiştin berî tiştna divê bibin. Îro berê Tirkiyeyê li hilbijartina ye. Eger îro Erdogan bibînê pêngavekê bidêt xizmeta hilbijartinê wî de ku qizincê bênê wê bikê ku çi dikelifê ber bikelifê. Nefsa wê jî Sûrî. Ya giring di vir de çi ye? Serweriya welatê Sûrî jêr muhim e û Tirkiye jî parastina emna wê nîştîmanî ya sînor em bêjin ewlekariya nîştîmanî ya sînor jêr muhim e. Her du jî hevbeş e. Lê her du jî heta radeyekê bahweriya sedsed heta îro bi hevdu neanîne. Wextê bi hevdu anîbana wata ew dergehê sereke ku destpêkê min bi nav kir vekirî wê tewkirin bibe wê pêyanî her du cê her du aliya jî bibe kar. Lê îro wek min got sedsed hatî netiye kar de. Ji bo wê jî alozî hîn li pêşiyê hene. Ji ber ku me dî Enes Sewas çi got di civata li Rûsyayê de, ku hîn ti pêngavê rasteqîne nehatine avêtin ji aliyê Sûriyê ve ku bi rastî em rabin va tişta cihbicih bikin. Pêngavê cidî jî ew e vekêşandina wê ye, vekêşandina bi temamî ya ku herî giring e ji bo Sûriyê. Ve ji bo wêna belkî zû zû nayê pêkanîn lê mustehîl nîne wê mustehîl nîne werê pêkanî di nava dewleta taybetî ku bercewendê xwe diparêzin berî her yasayeke mirovatî û siyasî û dam û nerîtê exlaqî. Kekê Mehmûd ger bi kurtî bersivê werbigirim bandora vê prosesê li ser Rojavayê Kurdistanê dibe? Bandoreke gelek mezin jî dibe û bi taybetî Rojavayê Kurdistanê hê fişara xwe bixine ser hem ew roj in ku fişara xwe bixine nav hêz ser hêzê navdewletî ku bi lezgînî vê hêza hay pîroz bê ne herêmê. Fişar li ser dibe, metirsî li ser dibe, çarenivîsa Kurda hemû jî kê tirsiya wêna sedsed li ser heye, lewma pêdivî bi çareseriyê lezgîn e ji bo Kurda. Ya girîng ew e ku rola xwe li ser komelgeha navdewletî netewên yekgirtî ku vê hêza ha bê ne herêmê miletê me biparêzin ji ber ku ev nexşe û pîlanê ha heta serê 60% jî kê dijî miletê me ne bi rastî. Spasiya te dikim Kekê Mehmûd Biro ji Oslo, Norweç li gel me bû.